Rêz û silav arasteyî hewa bin bînerên hêja bînerên kenalê Badînan Saet xoşhal im ku dê xeleke katî da ji bernameyê hewa bernameyê êvara Badînan ez hatime xizmeta hewayên berêz. Hêviya wê yekê ye ku ew babetê di vê xelekê de me bo hewa me de kirî bibite cihê razemendî hewa û em bişên xizmeta hewayên berêz bikin. Azîzan babetê me yê vê xelekê dê girêdayî rolê rêkxirawa mafên mirovî û çawaniya harîkarî kirinê digel awareyan bît. Bo vê mijarê jî helbet me mêvandariya zorberêz parêzer Hemdî Berwarî, Rêveberê Rêkxirawa Mafên Mirovî kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas bo vê mêvandariyê. Zor spas. Helbet bîneran hin jî dişên bi rêya wan ji barê li ser şaşê diyar peywendiyê digel me de bikin û serinc û têbînî û pirsiyarên xwe arasteyî mêvanê me bikin. Mamosta eger em bîne li ser Rêkxirawa Hewa û karê Rêkxirawa Hewa û ew çalakî û ew karê Rêkxirawa Hewa encam dide çi ne? Spas bo bernameyê êvara Badînan. Rastî rêkxirawa me taban li bidayetê li destpêkê kengî hatiye damezrandinê em şên bêjin dehê 12 sal 1991 yekemîn rêkxiraw bû ku îcaza xwe ji perlemanî wergirtibû. Cihê xweşhaliyê bû taban hîngê me her çar liqê hebûn liqê Duhok, Silêmanî û liqê Hevlêrê û liqê Kerkîkê. Bes taban cihê daxê bû piştî şerê birakujiyê taybetî bes liqê Silêmaniyê û Duhokê man li ser karê xwe encam dan û vî gavkê taban liqê Duhokê tenê maye li ser karê xwe û liqê Silêmaniyê jî piştî çûye ber lovaniya Xwedê Heme Salih Emîn berpirsê rêkxirawê ew jî teqrîben heta hedekê ji kar ketî. Me çendîn taban pêngav havêtîne li gel biraderên me endamên desteka kargerî çendîn ev ê ji derve ev ê li navxwe vî gavkê amade ne. Me li ber bû bi rastî em heyva deh de di vê mehê de em kongerê xwe yê siyê bikin bes ji ber kawdanên ku Herêma Kurdistanê ketiye tê de hate pêşêxistin bi maweyekî. Belê. Mamosta eger bîne ser hizra damezrandina vê rêkxirawê çawa hate dareştin ya çawa hizir hate kirin ku rêkxiraweka bi vî corî li Herêma Kurdistanê bihête? Taban pêtivî bû her li bîdayetê piştî bihara sala 91ê rêkxirawên mafê mirovî taban ev kawdanên Kurdistan tê de diborî ev karesatê bi ser bihatîn û ev cara dibêjin tawanên nemirovayetî ev ê dijî wan hatî nekirinê bigire ji Helebçe û ji birek kîmyabarankirin Helebçe û enfalkirinê û Heşt berzebûn 8000 Barzaniya û çendîn çendîn tawanên diyên nemirovetî ev ê bi ser wê dihatîn. Fikre ew bû taban rêkxirawek bê de damezrandinê piştevaniya van mafên mirovî biketin, dîvçûna mafên mirovî biketin, kêmkirina ew têkdan ew ê eger hat û çû bêne kirinê têkdana kêmkirina wan têkdana bête kirinê bi zav hemî ji vê re hate kirin. Belê. Li vê re mamosta pisyareka dî tê de çêkirin ev rêkxirawa hate damezrandin ji ber çend meremeka ku bişêt piştevaniyê li mafê mirovî biketin. Li vê rê hîn wek rêkxiraw hîn çend şiyayîne piştevaniyê li mafê her takekê Herêma Kurdistanê bikin. Bi rastî li vê rê taban hemî tişt rejeyî ye. Herêma Kurdistanê eger em şên bêjîn eger em berawirdiyekê di mabeyna Herêma Kurdistanê de bikin ev cara dibêjin cîranên me, ev hevsoyên me, ev ê dormandorî me eger sehkeynê Tirkiye, Îran e, Sûriye ye, Iraq e. Bexdayê têkdana mafê mirovî eslen em şên dibêjin ta redekî nîne eger eger ne ku ew ne. Herêma Kurdistanê eger berawirdiyekê bikin gel wan e piştî çendîn sala piştî bihara salontoyê ku piştî damezrandina Dam û dezgehên mirî û piştî çendîn pêngav hatî nehavitinê û rolê rêkxiraw roj bo rojî ektîvtir li lê têtin. Bi taybetî de rolê rêkxiraw me bi rastî çendîn bi zaf me kirîne bo kêmkirina van têkdanên mafê mirovî. Heta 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 ta radekî ez dibêjim me armanca xwe Wesa bi cih neyne. Ve rastiyeke vê dibête gotinê çunke ev têkdanên têne têne kirinê û hetanê ke eger zehkênê bigire çendîn têkdan hatîne tomarkirinê ser Herêma Kurdistanê ev jî cihê daxê ye bi rastî. Bes taban hemî tişt rêjeyê ye. Roj bo rojê em ê bi zavê dikin ne taybetî em rêkxirawa mafê mirovî li Kurdistanê çendîn rêkxirawên dî çendîn rêkxirawên civakî sivîl Bi zava dikin û pêkola dikin bo kêmkirina van têkdan têne kirinê li Herêma Kurdistanê. Mamosta wekî cenabê te amaje pê kirî ku heta nûkehî neşiyayîne bi wê meremê bigihînin ya ku ev rêkxirawa pê hatiye damezrandin. Li vêrê eger çi ne heta nûkehî neşiyayîne wê meremê kar bikin yan bigihîne wê der encamî ew ê heve rêkxirawa pê damezrandî. Ne ne ku ew em neşiyayîne. Belê. Me cara bijin bi zavê xwe kirîn, me pêkolê xwe kirîn, çendîn halet, çendîn keys me tomar kirîn, me pêşkêşî dama dezgehên wî kirîn. Bi rastî em çên bêjîn di vî biwarî de me serkeft nekinê. Bilakis çendîn keys li def me em çên amaje pê bikin bo hindê ku. Têkdan mafê mirovî bûn me yê kêm kirin û me ji dem ji destê behsê xeberî hinde layenên siyasî ev hatine girtin an ku ji dam û dezgehên mîrî îhtîmale hatine girtinê me yê xilas kirîn û çendîn bizavê dî tisa kirîn me ew erkê ser milê me me yê encam day bes ku tu bêjî li dîf astê pêtivî bîtin dîf astê pêtivî nîne merema min ji vêrê vê çendê ev e bû ne ku ew e ku me erkê xwe nerawîne bil'eqs. Mamosta Gemî li ser ofîsa hewe eva li Duhokê hatiye danan, kengî hatiye danan û kengî hêzirtindê date kirin ku ofîsek wisa li Duhokê bihête danan û ofîsê tewel kî ji bajara nûket danayne? Ofîsa me her dehê 12 sala 1991 em her mutemerê yekê bû li Hevlêrê paytext hate kirinê. Mutemerê me yê duwê li Sala 93 hate kirinê li bajarê Silêmaniyê. Ew bû li ber û taban mutemerê sî li bajarê Duhokê bide kirinê bes cihê daxil bû ew bû me got şerê birakujiyê çêbû û çend egerekên dî çêbû heta vê gavkê mutemerê sî nehatiye kirinê. Me li ber bû bi rastî pêngav me havêtine me çendîn kombûn kirîne me û liqê Silêmaniyê û liqê Hevlêrê jî em pêk ve rêşine xwarê berî du mehe em rêşibûne xwarê pêk ve ku me li ber bû em Heyva deh, êkê deh mutemerê xwe siyê bikin û pitir cara dibêjin vê rêkxirawê xa taybetî ev liqên ev car min ji kar ketîn em careka dî bînine wicûdê û pitir karê xwe encam din. Bes ji ber kawdanên ku Kurdistan tê de diborîtin bû maweyekî dihate paşxistin. Belê. Mamosta ew çalakiyên di biwarê mafê mirovî de dihêne kirin çi ne? Taban çalakiyên rêkxiraw mafê mirovî gelek gelek cûrên çalakî hene. Yek ji wan ew e taban em seredanên sicna dikin, sehdkeyînê kawdanên tawanbar an ku ev ê dadgehkirî tê de ka ka li çi ast pê pêtiviye, çawa parastina mafê wan tê de kirinê tê de. Çalakiyên dî ew in derêxistina beyana, beyannamaya xwe mangirtin in, cara dibêjin xwepîşandan in. Ev hemî erk e li ser milê me wek rêkxirawa mafê mirovî em encam didin. Di vî warî de bi rastî me texsîrî nekiriye û kêmxemî jî me nekiriye. Her her cara dibêjin têkdaneke mafê mirovî çêbûye helwîstî xwe me hebûye. Me helwîst wergirtiye beramberî her têkdanek hatiye kirinê. Eger me çi nekiribîtin me kombûneka kirî diger rêkxirawên civakê sivîl me beyannamek derêxistiye. Eger me çi nekiribîtin me xwepîşandanek kiriye. Eger me çi nekiribîtin me îtisamek kiriye. Ev hemî taban bizav û çalakî ne. Zêdebarî vê taban rewşenbîrîkirina xelkekî Erkekî esasî ye li ser milê me yê rêkxirawa mafê mirovî, bi taybetî rewşengirîkirina cara bijîn mafên mafên wan e. Taban sala 96ê me ku wek rêkxirawa mafê mirovî nivîsarek arasteyî Wezareta Perwerdê kiribû ku mafên mirovî bihête xwendinê Car dibêjin li wezaretê xwe bigire qutabxanên serayetayî û amadeyî û vê re biçîtin. Bi rastî cihê xweşhaliyê bû ku wezaret muwafiq bûyî. Bîdayetê me li amadeyî dest pê kir. Piştî hingê hate navencî û nikey hatiye car dibêjin seretayî jî mafên mirovî ew çi maf in pêtivî ye her take kesek bizanît mafê wî çi ne. Ji ber hindê dabişêtin bergîriyê ji wan mafan kirin. Ev tiştekî serekî bû me kirî. Çendîn bi zavî taban me kirîne wek encamdana workshopa, mutemerata ev hemî bi zav û çalakî ne. Eger em vê re biçîn ji sala notoyekê heta vê gavkê bijîn ez dêjim ez bi ek pê vê heta em hemiya vê jî. Belê. Mamosta li vêrê her takekê nava Herêma Kurdistanê de wek boçona te dizanît yan pê yê pê agehek ku mafê wî çi ne yan jî ka vî mirovî çi maf heye? Bijme te ev rolê rêkxiraw nabêjme te taybetî rêkxirawa mafê mirovî. Bigere rêkxirawên civakê sivîl bi şekilekê giştî yê teyên taybetmendê bi zaroka, yê teyên taybetmendê bi afretê ve, yê teyên taybetmendê bi kêmendama ve, yê sendîka van hemiya taben ekîd rolê xwe gelek gelekî dîtiye. Eger em sehkeynê ji salê notê de Berawirdiyekê li gel 2000ê bikin û berawirdiyekê li gel 2004ê bikin. Vê gavkê take kesek nîye Kurdistanê li Herêma Kurdistanê nizanît mafê wî çi ne. Û eger bi sehkeyînê roj bo rojê cara dibêjin em çên dibêjin hinde bizav û çalakî têne encamdan pitir pitir hawlatî Herêma Kurdistanê yê bizavê diketin ku bergiriyê ji mafê xwe biketin. Ev hemî taban rolê pizran rolê rêkxirawên civakê medenî ye û her wisa em çên dibêjin Rolê desthilata Herêma Kurdistanê jî kemtir xem nebûye ji rolê rêkxirawa. Eger em sehkênê meselen çendîn deste dana. Sehkênê meselen desteya mafê mirovî. Wela bîdayetê wezareta mafê mirovî piştî kire desteya mafê mirovî. Eger em sehkênê meselen rolê perlemanî lijna mafê mirovî heye. Ev hemî pêngav in. Bo xweşkirina mafên mirovî, bo kêmkirina têkdanên mafên mirovî ev li Herêma Kurdistanê hene kirin. Zêdebarî van hemiya têkdan dê her hebin. Bes ya ser milêt me ya ser milêt Lijna Mafê Mirovî Perlemanê ya ser li Desteya Mafê Mirovî ev hemî ser milêt me hemî ev ê em bi zav û pêkola bikeyn tê van têkdana kêm keyn. Belê. Mamosta wekî ez pê dizanim li duhî workshopek ji layê heve bo 35 rêkxirawan hate vekirin. Ev workshopa li ser çi bû û dûmaya vê workshopê çi encam hebûne? Bi rastî taben me ku em berdewam van workshopa encam didin her wekî min ew xwe jî îşaret pê dayî. Ev kawdanê di vê gavkî taybetî Herêma Kurdistanê û ew van cara dibêjin hinde aware qesta Herêma Kurdistanê û şerê tîrorista dijî Herêma Kurdistanê ev hemî pêngav in li ser milê rêkxirawên civakê medenî pitir Rolê xwe bin pitir ektîftir bin di bizav û çalakiya de. Me taben me dît pêtiviye em li gel Yûnamî taben çalak bizav û çalakiya me li gel Yûnamî bû li ser binemayên mafê mirovî û karên xwebexşî. Vê gav ke germ sehkeynê hawlatiyê Herêma Kurdistanê her bîdayeta Van kawdana hêrişên tîroz li dijî Herêma Kurdistanê hatine kirinê, hawelatiyên Herêma Kurdistanê grûpên xwebexşiyê çêkirin. Eger bi sehkînê dewm û dezgehên mîrî hemiya Kurdistanê karên grûpên xwebexşiyê çêkirin. Ev hemî li vêrê erkeke ser nêd me em zanîn bi zavekê bike em zanin karên xwebexşî çi ye. Ji ber hindê bi rastî me fer dît ku ev bizave taban du çalakî dihêne kirinê, du li Silêmaniyê, du li Hevrêrê, du li Duhokê. Dihî me li Duhokê kir ku 35 rêkxiraw û kesayetî ne ev hindek karên xwe bexşiyê dikin. Taybetî me ew daxwaz kirin ev ê li meselen Komelgeha Şariya çendîn wêrê grûpê teyên karên xwe bexşiyê dikin yê di Mingehê Lalişên, yê di qutabxanan e. Ev hemî erkeke ser milê me em bêjinê karê xwe bexşiyê çi ye. Çimku bi rastî hizra min Ev kawdanên te Herêma Kurdistan ketiye tê de. Hestê netewayetî li dev me ez çên bêjim berî nike, em çên bêjin ta redekî, ez çên bêjim nema bû. Bes piştî van kawdana, van hêrişên terorista dijî Herêma Kurdistanê hatîne encamdan, hestê netewayetî li dev me pitir lê hat. Hestê xwebexşiyê eslen nema bû. Rastî wextî me her layenek daxwaz kiriba. Me çalakiyek kiribû, zav û çalakiyek kiriba. Çi destgehên mîrî ban, çi rêkxiraw ban, çi layenên dî ban, bîdayê de dabêjin Di çendê de ne me em bihîne wêrî. Heqê hat meselen curên hatinoçûnê hene an ne. Bes vê gavkê pizra min hawelatî Herêma Kurdistanê eger em sehkenê ev karê xwe bexşî ev encam de tu ji berîka xwe yê serif diketin. Ji ber hindê pizra min karên xwe bexşî hinde rênmayên heyîn. Taybetî li ser desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê û li rêkxirawên civakê sivîl ev ê karê xwe bexşî radibin. Ji bilî hesta netewayetî, ji bilî hesta mirovayetî ku hejandî ev pirabî di vî karî bes pêtiviya ser me em jî cara dibin hinde hinde tesîrata bo bikîn. Êk ji wan meselen hatinoçûna wan e, xwarina wan e. Yanî ev tişt wisa pêtiviya ser ev ê karê xwe bexşî encam bide pêtiviya ser rêkxirawên civakî sivîl, ser deselatê, ser damûdezgehên mîrî evan bo cara dibêjin dabîn bike dabişê karê xwe yê xwe bexşî rabikin. Mamosta eger her pêşhatek li herêmê hate pêş li vêrê hin wek rêkxirawa mafê mirovî hin çi rol digerin? Pizra min her kawdaneka çêbîtin, her têkdaneka mafê mirovî çêbîtin li herêma Kurdistanê me wek rêkxirawa mafê mirovî em bê helwîst nemayne. Me hew helwîstê wergirtî. Çi me daxwaza kombûnekê kiribîtin li gel cîhetê peywendîdar, çi li gel Dam û dezgehên mîrî li gel rêkxirawên civakê sivîl me beyannamek derê xist bîtin, me ew dî kir bîtin. Bo vê kawdanê taban eva ava ku vê gavkê Herêma Kurdistanê tê dotborîtin. Her ji roja ewilî bi rastî me gele bizav û çalakî kirin. Me gele hewl dan ku em şên harîkariyeka ya ku berwext zî bînin bo van awa re da bişên piştevaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin, piştevaniya hawwelatî xwe bikin. Çimku bi rastî hawwelatiyê me jî Kemtir xem nebûye. Gelek gelek bizav û çalakî kirîne, gelek harîkariya van aware kiriye. Ji ber hindê her roja ewilî me peywendî bi çendîn rêkxiraw internasyonalê kir, çendîn dewleta kir ku em şên harîkariya bi zîtirîn wext bi van aware bînin. Belê. Mamosta piştî hêrişên çekdarên terorîstî yên DAIŞ û bi awarebûna hezarehan xelkî û bo Herêma Kurdistanê bi taybet jî ew ên awareyî bajêrê Duhok bûyî. Li vêrê rolê rêkxirawa we çi bûye piştî ku evan aware bi rêjeka geleka zor rûyî li Herêma Kurdistanê û bi taybet jî bajêrê Duhokî kirî? Her wekî min amaje pê kirî, roja ewilî me taban projeyek vê gavkê me yê heyî li gel NPA Norwîjî bi hevkarî li gel Rêkxirawa Firyakewtinî Milî û li gel 5 rêkxirawên dî li ser astê Herêma Kurdistanê li Duhokê taban em Rêkxirawa Mafê Mirovî beşdarin tê de. Me projeyekî heyî, projeyekî rastî yê berfir heye gelek. Bo mawê 5 heyva ye. Bihayê milyonek û 500,000 dolar a Azoqey dê kirîn û dabeşkîn ser 14,500 xêzanan. Taban li vê rê bi rastî ne taybetî ev 14,500 xêzan e, bes li ceribîn parêzgeha Duhokê seranserî Herêma Kurdistanê ye. Taban bihara şêrî pitir ya van 14,500 xêzana bihara Duhokê ye. Me 7000 xêzana dê taban erzaqî deynê dabeşkîn taban li devera Şêxan. Li devera Şarya û li devera Sêmêlê. Bo meha yekê taban me dest pê kiriye. Berî 22 heyvê me dest vê dabeşkirina erzaqê kiriye. Li ser 750 xêzanan taban berî ku em dabeş kin vî erzaqî me grûpekî hey çend meshê dikin. Seh dikin aya ev xêzane pêtivî ne an ne. Eger pêtivî erzaqê bin pêtivî ka dabîn pêtiviyê wan çi neyê esasî Em dê şînî seh keynê. Şînî dê zivirîn dê raporta xwe çêkeyn û wan kesa dê tomar keyn evê pêtivî. Meselen em dê seh keynê xêzaneka meselen îhtîmale heft nefer bîtin. Reîs aîleyê wan a xê afret e. Birîndar hene, anku zarok hene, anku îhtîmale em bijîn kêm endam hene. Ev hemî taban ew pêtivîtir e ji ku êkî hey Meselen xidan ratib e, xidan moçe ye, anku yê zengîn e. Rexmen hindê em vê tekîdê lê dikin û şînî em dabeş dikin. Çariya taban me şeş qutabxane hebûn. Taban gel qaymeqamiya Sêmêlê me cara bijîn hevkarî heye, peywendî me hene pêk ve. Em cara bijîn bêyî hema ser hosa berrayê em naçîne her cihekê bîtin. Ew em pêzanîn ji wan wergîr piştîngê. 750 xêzan me erzaq dayê. Zêdebarî erzaqê me taben ji pêk diketin her kartonek 26 madde tê de ne. Zêdebarî me sêt matbexî tê de teyn lê nangehê taben pêtiviye ev awarê têtin çi tiştê ewî dî nîne matbexî. Pêtiviye em wî jî bo daben kin ew jî me yê bo dabîn kirî. Zêdebarî çolek me ya dayê zêdebarî lê cîlêkanek. Ev me yê dabeş kirîn heyva ekê de. Heyva duwê jî de me mesha xwe ya kirî bo sêmêlê. Ev proje bû mawê pênc heyva ye. Me taban razemendî taban me ya wergirtî ku ev proje dibî dibû 10 heyva. Yani teqrîben em ser hindê rijdîn îtîfaq me ya li gel rêkxiraw NPA ya Norwêcî kirî ew jî teqrîben razemendiya ewiliya wergirtî ku ev proje berdewam bît bû deh bû bîte pênc heyvî dijî. Zêdebarî taban ne bi taybetî ev proje bes ew e ku dabînkirina kelûpelên xwarinê ewan tişta ye. Tiştekî din jî def me muhîm e ew jî rewşenbîrîkirina xelkekî. Ev awarin xwişk û birayên me ev ev qesta Herêma Kurdistanê kirî ji deverên diyên Herêma Kurdistanê li bin barekî derûnî a yê tenduristî gelek gelekî lawaz bû. Ji ber hindê me her isbuayê me cara bijîn xoleke heye ya rewşenbîrî an ku amojgariyên tenduristî û yên derûnî. Em pêşkêş dikin bo tê bo kê taybetî taybetî bo zaroka û xwe cara bijîn afireta. Li vê rê bi rastî wextî em çîne nav de grûpê me çîte nav de çendîn pêk têt ev grûp e. Êk çendîn hunermendên şêwekarî. Berî ku hemî tişta li sehkenî vî zarokî diînin ser û çavê wan a lê telwîn ken meselen cara dibînin hindek giyanewer in ştî pişîk e ştî kivirîşk e ser û çava çê dikin risim dikin gelek gelek derûnê wan yê cara dibînin tête guhorînê ha ev tundutîjî ew ev bi çavê xwe dîtî îhtîmala hey dê li ber hête kêm kinê. Zêdebarî hindê di vî grûpî de her me heye amojgariyên tenduristî bo xêzan bo afiretê pêşkêşê dikin. Ev hemî taban berdewam in yanî ne ku bes taybetî projê me ser vî astê erzan. Mamosta divê xola tê vekirin hîn çend şiyayne merama xwe bigihînin yan jî hîn çend şiyayne barê wan kesan li ser sivik bikin evên awarey bajêrê Duhokê bûyîn. Pizra min ev awarên heta vê gavkê dît axir amarê bûyîn 750,000. Barekê gelek gelekî giran e. Ne taybetî rêkxirawên civakê sivîl, ne taybetî hikûmeta desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê, her wisa hewlatiyên Herêma Kurdistanê barekê giran e ser wan e. Em tenê neşîn bi rastî taybetî em ê berev zivistanê çîn. Berî 20 berî 20 roje min beyannamek belave kir û amaje me pendê kir ku. Barê barê van cara bijin awaran taybetî di zivistanê de ha dê gelek gelek dê lawaz bîtin. Ji ber hindê em daxwazê dikeyn ji hikûmeta Iraqa Federal. Ez ê di Bexdayê hikûmeta Iraqa Federal wek cara bijin yê di Bexda te me. Çi ew harîkar rast e harîkariyeka pêşkêşkirî bes ne li wî astî ye. Hemî dewleta eger em sehkeyîne harîkariyên pêşkêşkirî. Ez pizra min Iraq jî wek dewleteka ya ya dost an ku ya biyanî hinde harîkariyê pêşkêşkirî di Bexda te me wekî dî çi harîkariyê di berçav pêşkêş nekirine. Çunku em pêtivîne vê gavkê em pêtivîne eger em sehkeyîne cara bijin werzê xwendinê vebû. Heta vê gavkê Erbîlê û Silêmaniyê dest pê kirî. Li Dihokê dest pê nekiriye. Ev jî zerareke dî ye ku hawlatiyên Herêma Kurdistanê bi taybetî yên parêzgeha Dihokê dikevîtin. Pê tivî bû hikûmeta Herêma hikûmeta Iraqa Federal zûtirîn wext destên harîkariyê yên berçav di dirêj kir wan bi taybetî bo danana hindek kempa. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pizra min kemtir xemî nekiriye, çendîn car dibêjin harîkarî pêşkêş kirine, çendîn dam û dezgehên xwe yên mîrî bi şev û roj yê têxistine di xizmeta van aware de. Ji ber hindê pêdiviye ê bi zîtirîn wext em ev kampe bihêne dirustkirin û da ev aware taybetî ji qutabxana, ji cihên dî, li cada, li heykela bi derkevin, biçine di van kempa de. Pizra min ev kempe jî ev ê têne çêkirinê pêtiviyê li ser astekê dewlî bihêne çêkirinê nek taybetî xîvet bin. Çunke eger xîvet bin hinde pêzanîn min wergirtin ew kempa hatiye dananê li Şarya. Rastî min pisyar kir cihê vê kempê li hinde biraderê tu êrê gotî min gotî zivistanê gotî bes rayvanê li vê cihê re dibin. Yanî cihê coka avê ye. Yanî kempa danaye cihekî wisa. Yanî pizra min cara dibêjin berpirsên vê kempê an ku yên vê deverê eger hizrekê di vê hindê de neken ew ava tête wê cara dibêjin wê kempê de awa danayê pizra min dê hindek karîsî peyda bin. Belê peywendiyeka di gel me de kekê Nejvan fermo. Belê peywendî digel me da nemaye. Mamosta gen bîne ser hevkariya rêkxirawên nehikûmî digel hewe de çawa ye? Pizra min ev e te pisyar ji wan kiribe baştir bû çimku de ew pitir daye bibêjin bes pizra min her li damezrandina rêkxirawa mafê mirovê Kurdistanê hevkariya me li gel rêkxirawên nehikûmî astekî gelek gelekî berz e. Min nedîtiye li carekê ne ku ev e ku ez ê dîfaa ji xwe bikim, min nedîtiye carekê rêkxiraweka civakî sivîl cara bijîn bizaveka me me daxwaz kiribît hazir nebîtin an ku gilek û gazindek hebît li ser me çimku bi rastî gelek cara dê hindek kombûn hêne kirinê an ku daxwazî dê hêne kirinê kombûnek bihête kirinê an ku çalakiyekê rabin hindek hez kin bijîn em hez kin rêkxirawa mafê mirovî pê rabîtin. Çimku cara bijîn peywendiyên me gel wan dixurt in. Ne taybetî li gel rêkxirawên civakî sivîl, li gel dam û dezgehên mîrî, li gel dezgehên ragihandinê van hemiyan ev ê jî taban cihê serkeftinê û cihê xweşhaliyê ye bo me ku em cara dibêjin li pind peywendiyê me dixurt in. Zêdebarî hindê bi rastî cihê xweşhaliyê bû. Sala 2013 baştirîn xelat me Ser astê parêzgeha herêma ya parêzgeha Duhikê bir ew bû têaben desteya mafê mirovî berîkanek çêkir bû di mabeyna rêkxirawan de her îkî CV xwe pêşkêş ketin di warê mafê mirovî de û her wesa cihê xweşhaliyê bû sala 98 jî ev xelatekê zêrîn me ji layê serokê Encûmenê Wezîran ve ku rêzdar Nêçîrvan Barzanî me wergirt ser astê herêma Kurdistanê xelatekê zêrîn me bir bû ku ser bizav û çalakiyên me di warê mafê mirovî de. Mamosta ev kar û çalakiyên rêkxiraw hewa pê radibî çawa piştevanî li hewa diêde kirin wek rêkxiraw? Taban li vêrê bi rastî piştî gelek rêkxiraw hebûn min het xwe hebûn. Dîf rêkxirawê meselen rêkxiraw hebû ev min het çi bûn? Tarîkariyek bû ji wezareta darayî tate pêşkêşkiriniyê çi bû? Kirêya baregay bû, kirêya îdarê bû, milyonek bû bizav û çalakiya bû. Piştî fermangeha rêkxirawên nehikûmî hatiye damezrandin ev min hemî hatine birînî. Man 15 milyon hatine terxankirin bo fermangeha rêkxirawên nehikûmî ku bi rêka proja pêşkêş kin. Bi rastî cihê daxê ye. Ez hemî gava dibêjim em parêzgeha Duhokê hemî gava caribin tepaserên dî vê nahiyê de. Eger bi sehkeyê heta ser astê. Encûmenê Wezîran, ser astê carabên mîzaniya darayî Hikûmeta Herêma Kurdistanê. 23 sedê lazim e bo parêzgeha Duhokê bide serifkirinê. Bes ez li wê barê me çi cara ji 15 jî neboriye. Ya rêkxirawên civakî sivîl eynen wesa pizra min xedre kir vî barî jî de lê hate kirinê. Nisba 23 sedê me daxwaz kiribû ku ji fermangeha rêkxirawên nehikûmî mîzanî bo parêzgeha Duhokê bîtin. Beldî pêzanîn min axir pêzanîn min wergirtîn ez dibêjim negiheşt bû heft sedî jî. Yani nehat bisarifkirinê. Yani ev hemî bîte taban bargiraniyek ser erkê ser milên rêkxirawên civakî sivîl ku kar û bisav û encam dan. Me wek rêkxiraw taban mafê mirovî pirastî pitir em îtîmadê li ser ew hindê dikeyn ku em projeş hindek rêkxirawên dost wergirîn an ku international wergirîn. Ev jî taban cihê xweşhaliyê ku em şên berdewamiyê bideyne bizav û çalakiyên xwe. Eger em sehkê berîka fermangeha rêkxirawên nehikûmî bihête damezrandin me gelek rêkxiraw hebûn, kar dikir, bizav dikir. Bes piştî ew fermangeha tê dananê vê gav kerim sehkê pizra min baregayên rêkxirawên civakê sivîl pa heta 15 Duhokê de. Ev xwe eger sehkê 172 rêkxiraw me li Duhokê hene. Ev jî taban bîtin eger hindê ev barê aborî û darayî ku Herêma Kurdistanê ketiye tê de rêkxirawên civakê sivîl jî cara dibêjin bara xwe tê de hebûn. Belê. Mamosta wekî cenabê te amaje pê kirî ku tenê li parêzgeha Duhokê ew nizba hîn pêtivî dibin bo hewe nayê te mezaxtin. Li vêrê eger çi ne ku bo parêzgeha Duhokê ew nizba rêkxirawên me bo kar û çalakiya xwe pêtivî bin bo nayê te mezaxtin. Bi rastî min berî çend rojeke min cara dibêjin rêveberê niyê fermangehê çavpêketinekê da me ew rîşina xwe de yek ev daxwaza min jê kir. Got em hez dikin zîtirîn wext tu me diyar key ya berî te çend hatiye terxankirin bo rêkxirawên civakî sivîl. Damî bisehkeyînê ev kêmasî an ku ev xedra bo rêkxirawên civakî sivîl tête kirinê bo çi? Kî sebeb bû? Eger çi bûn? Da em çên hindek bizav û çalakiya jî encam deyn bo vê xolanî ya we dibêjin ya hikme ya damezrandina hikûmeta Herêma Kurdistanê da em çên ev kêmasîn evêt peyda bûyîn li fermangehê belkî bêne çareser kirin. Belê. Mamosta wekî cenabê te amaje pê kirî ku ev kempa nûke tête danan tenê li zivistanê av li wê re dibîtin. Li vêrê hîn wek rêkxiraw û mafên mirovî hewe çi rolek heye ser avakirin yan danana van kempan? Rastî me wek rêkxiraw û mafên mirovî çendîn rêkxiraw hene carin peywendîdar bi vê çendê ve. Rêkxirawa Kurdis mesela na rêkxirawa Salîb el Ehmer Duwelî rêkxirawên dî UNHCR ev pitir girêdayîne danana kempa. Ev ser milê wan dixwazîtin ew berî ka ev kempe bihêne dananê sehkenê cara dibêjin dîrasetek bihête kirinê li deverê hemiyê. Pisyar kin aya li vêrê ya baş e an ne. Em nizanim heta vê gavkê bo çi ew dîraset hatiye kirinê nehatiye kirinê beldîf pêzanînên min wergirtîn ji bingehê laliş eger ew ava ewa ewa ku berê wê dikevîte wê kempê rêkê lê negirin îhtîmal hey dê gelek zerermend bin ev daniştin ev çine nav kempa şariya bin. Belê. Mamosta avakirina kempan di vî wextî de û li dîv standardê cîhanî çend ya pêtiviye bo wan awereyên nûker û li Herêma Kurdistanê bi giştî girî? Tiştekî serekî ye. Tiştekî serekî ye. Eger em sehkeyne derbe em dibêjin derbederên Sûriyê. Kempa Domîs. Kempa Domîs par me dî çend cara bin zerarmend wan awara ket an ku derbederên Sûriyê ketin. Bes piştî hingê çendîn bizav û pêkol hatine kirinê hindek cara bin xîvetgeh danan, kemp danan dî standerê duwelî bû. Ji ber hindê pêtivî ye pizra min cenabê parêzgerê Duhokê jî gelek tekîda hindê kirî ev kempên bihêne dananê dî standerê duwelî bin da ku careka dî em tûşî çi karê sedatê dî nebî mesela eger hat û çû ev kempe me danan ev aware ji qutabxana derketin, ji heykela derketin, ji nav ji cada derketin, çûne di nav fora de û careka dî zerarmend di vê kete van ku baranê tesîr lê kir, ev dî bite kareseteka dî bi ser parêzgeha Duhokê de hatiye kirin. Mamosta ji bilî ku rêkxirawa mafê mirovî ji dîrî ku rêkxirawa hikûmetê ew harîkariyên xelkî pêşkêşî awareyan kirîn tu çend ji wan harîkariyên yê razî yan jî xelkê me çi rolek hebûye yan jî çi desthelatek hebûye yan jî ku bo harîkarîkirinê digel van awareyan. Min amaje pindê kir. Rastî ez navê xwe wek berpirsê rêkxirawa mafê mirovî. Cara din destxweşiyeka gelek gelek mezin li hawlatiyên parêzgeha Duhokê dikim. Rastî bo xelkekî diyar kir ku parêzgeha Duhokê parêzgeheka mirovayetî ye. Yanî hestê xwe, hestê netewayetî, hestê mirovayetî hemiya diyar kir. Hemiya dergehên xwe vekirin, hemiya eger em sehkeyîne evan qutabxana eger bi şev roj da Bexdenê Taban her êkê li devera xwe, her êkê li taxê xwe seh kenê. Yanî ev harîkarî ev ê ev ê şilayê hawlatiya ve. Eger pizra min eger hawlatî tarîkar neban da da arîşa me de gelek gelek master lê hêtin ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ne hikûmeta Iraqê jî ne çiya bi taybetî piştevanî an ku destdirêjî bo van awa re dirêj ket. Bes pizra min hawlatiyên parêzgeha Duhokê li astê pêtivî bûn û destxweşiyê lê dikeyn û min daxwaz kir taban gelek cara min daxwaz kiriye û dê dixwaza xwe car min daxwaza xwe dubare kem ev bi rêya kenalê hewe. Eger em sehkê nê paytextê Herêma Kurdistanê vîga fî bibe paytextê geşt û guzar. Silêmanî paytextê rewşenbîrî ye. Ev e cara dibêjin parêzgeha Helebçe bû paytextê aştî. Ev karê mirovayetî ev ê hatiye kirinê li parêzgeha Duhokê pizra min em em jî navekî lê binayîn danîn paytextê mirovayetiyê. Çunku bi rastî ev karê hatiye kirinê ev e mirovayetiya dirist e. Yani hawlatiyên parêzgeha Duhokê diyar kir ku bilfiil xidan este astekî mirovayetî ne. Mamosta ew harîkariyên dihêne dabeşkirin li ser awaran ji lawê rêkxirawa ve hîn wekû rêkxirawa mafê mirovî çend ji van harîkariya tu razî ne? Taban li vêrê em neşên bijîn ka nê çend razî ne an ne. Her êkê li dîf harîkariyên xwe meten çendên rêkxirawa proje hene. Ayo ev proje heta çi radde destîrî dayê meten ew pê rabîtin. Me wek rêkxirawa mafê mirovî li NPN jî bîdayetê me bîdayeta ku em dest dabeşkirina erzaq bikin me projeyê de xaleka dî hebû ew bû ku emergency karên emergencyê tawar e. Me bo hezar aîla me şîr, piskêt, şerbet, cara dibêjin pêtiviyên zarokî, pêtiviyên afretê ev hemî me çer telefoneke me hat ba filan cih pêtivî ne re'sen me tîmek hebû taben ev tîme li serpereştiya rêkxirawa firyakewtinî milî bû re'sen Da telefonê ken ew tîm dabetin dabeş ketin ser wan. Eve yên pêtivî bûn. Piştî hatîne a kincî kirinê di medresa û ewî dî eve şînî pêngavek kadiye. Şînî pêngava dî pizra min pêtivî ye em hemî hizir lê bikin. Îhtîmal e heta vê gavkê çendîn sînaryo peyda bûn. Sînaryo şehmî ya master ew e sibehê eger hêriş kire ser parêzgeha Mîsilê bo derêxistina tîrorîstên DAIŞ. Li vê rê Kî dibêjin gelek awarê dîn nahin qesta parêzgeha Herêma Kurdistanê bikin giştî. Ev e pêtivî ye li ser Herêma Kurdistanê bi rastî her vê gavkê hizir hindê biketin bo sînaryoya sêyê. Ev e sînaryo vê gavkê me me wek projê xwe me kiribûne sê sînaryo. Heta vê gavkê du sînaryoyê peyda bûyîn ew e. Ew êk bû ya ewilî ku halete tawari çêbûyî me harîkarî kirin. Piştî hingê ew bû a kincî bûna wana ew jî peyda bû. Vê gavkê sînaryoya siyê eger hat û çû hat encam da. Ji ber hindê me bîrê li hindê kiriye ev proje car bin dubare bîte be. Ji ber sînaryoya siyê. Eger sînaryo siyê em taben nifûsa ya parêzgeha Mîsilê heta sê milyon e. Vê gavkê li dîf pêzanîna milyonek, milyonek û 200 yê derketin ji wêrî yê diyet mayîn. Eger hêriş hate kirin, e kiç pê nevêtin dê gelekî dî derkevin, pêtivî em hizrekê li hindê bikin. Belê. Mamosta li vêrê çi li ser hikûmeta herêmê ya pêtivî biketin ji bo amadekirin bo sînaryoya sê wekî cenabê te amaje pê kirî? Bi rastî hikûmeta Herêma Kurdistanê min amaje pê kir barê wê gelek gelekî giran e. Êk birîna mûçeyî. Şilayê Serokê Encûmenê Wezîran bi Malikî û vê gavkê Serokwezîrê niyê hatî Ebadî. Ew jî her pizra min wela min nevê ez vê axivînê bêjim em bab min ez nabim çunke ez belkî nor mafê min rivî nabêjim. Ferqa her du wan nîne. Her du êk cins e. Pizra min em pêtiviye Welew Hikûmeta Herêma Kurdistanê kemtir xemî nekiriye eger em sehkeynê carin peywendiyên xwe li gel hemî Dewletên dost hemî dewletên biyanî, netewên êkgirtî hemî pê vê gavkê pêtiviye em pitir daxwazê ji wan bikin. Pitir bo sînaryoya sî eger hat û çû taban ev tiştekî eskerî ye em nizanin ka dê kengî dest pê ke kengî dest pê nakin. Bes pêtiviye li Hikûmeta Herêma Kurdistanê bîr li hindê biketeve. Eger hat û çû. Hêriş dest pê kir, sînaryoya siyê mutewaqe bihête cêbecêkirinê, encam bidetin. Ji ber hindê pêtivî hinde pengav bihên havêtinê, em daxwazê dabin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, care dubare daxwazê ji hikûmeta Iraqa Federalê dikin, ew jî vê berçav wergirîtin. Zêdebarî em daxwazê ji neteweyên êkgirtî dikin, vê hêzê li hindê bikene, bîr li hindê bikene ve, eger hatoçû sînaryoya siyê hate encamdan ka dê çi harîkarî hebin. Belê. Mamosta li vê rê piştî ku çekdarên terorîst yên DAIŞ hêrêz bû ji ser qeza Şingar înan çendîn zêdegavî li ser wan xelkê sivîl yê qeza Şingar hate kirin. Li vê rê hîn weko rêkxirawa mafê mirovî hewa çi raportek berhev kiriye yan jî ev raportê tewe heke berhev kiribî hatine bilind kirin yan jî ne? Zêdebarî taben çalakî ne besî me ev e ku destdirêjîkirina harîkariya ye bo awara. Me taben wek rêkxirawan civakê sivîl li parêzgeha Duhokê û Hevlêr û Silêmaniyê me ji we re hevkariyên mirovayetî çêkir. Ew jî her bo destdirêjîkirina harîkariya bû bo awara. Bes li vêrê me berî Heyva çûyî de heyva neh de 15 heyva neh me kobonek encam da li baregayê Encûmenê Xanima Balayê Xanima li Hevlêrê me encam da. Em me beşdarî du rêkxiraw li parêzgeha Duhokê em tê de beşdar bûn. Silêmanî jî du rêkxirawê dî jî li Hevlêrê de. Zêdebarî Yûnamî bû çendîn munezematê di duwelî jî beşdar tê de bûn. Vêrê me bîr li hindê kireve ku ev Têkdanên mafê mirovî bi taybetî li ser jinên ev ê girtî heta vê gavkê di destê DAIŞ de û zaroka wan em çi pêngav pavijîn. Me li wê rê taban me hez li hindê kire ve formek me ya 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 amade kirî ew forum çendîn pêzanîn tê de ji çar lapera pêk têtin. Ev forme taban dê meshekê her êkil devera xwe her êkil meselen parêzgeha xwe. Em her du rêkxiraw em rêkxirawa mafê mirovî ger rêkxirawa CTSVP li ger liqê Yê pawî rêkxirawa ji firyakewtinî milî li Duhokê me ya dabeş kirî Duhok. Her êk ji me dê li erdekî dê meshekê ketin. Ser vanan dê tomar kin, ev vanan dê forma bo çêkin. Ev forme dîma ya vê heyva deh. Wefdekê mafên mirovî dê ji netewên êk girtî hête vêrê. Ev taben dê hête ev hemî dê hêne tomarkirin û tewthîqkirin ka çi tewthîqa dê dîme hene dê bîte raport û dê deynin destê wan. Belê, mamosta li vêrê ev forma dihête pirkirin. Bo awaren li vêrê vê formê çi giringiya xwe heye yan jî dê çi bi vê formê vête eger hate van awaren ev forma pir kirin? Pizra min Munezematê International Netewên Êkgirtî îtîmadê li ser hindê dikin edîle û tewtîq hebîtin. Belê. Ez her bila bêjim wala hinde me pênc em heta vê gavkê dibêjin 5000 afret me hene ê destên DAIŞ de. Belê. Aya ev e çend rast e çend ne em nizanîn. Bes pêtiviye ser min, min wek li çar ya min pêzanîn wergirtîn heta 600 keysa jî li wê rê heyîn. Ji wan 600 keysa sê tenê heta vê gavkê ji destê DAIŞ yê hatîn rizgar bûn. Me daxwaza kirî em wan sê kesa bibînîn da pitir melûmata wergirîn. Zêdebarî ew 600 keysên dî hemî dihêne tomarkirin, hemî hêne tewtîqkirinê. Wextî tu deye Umma Muttehîde Neteweyên Yekgirtî te de dîle û tişt hebin ew dê şinî me ev taban ev pêngav xwe ji ber çi? Ev e de bite cînosayteka dî li ser terorîsta. Ev e jî bite tomarkirinê wek taban cînosayteka dî li ser Kur Herêma Kurdistanê li ser Kurda tête kirinê. Ev e ne cînosayta êkê tenê ya ne mirovatî tête kirinê. Mamosta li vêrê ew jinên di destê çekdarên terorîst yên DAIŞ de kirîn û firotin pê dihate kirin. Hîn wek ku rêkxirawa mafên mirovî hewa çawa serederî digel vê çendê de kiriye? Bi rastî van terorîstên DAIŞ em zivirandîne cara bin berî çendîn qurn e. Hingî mirov dihatine kirîn û firotinê. Vê gavkê min vê gavkê mirovî kerameta xwe ye, mirovê azad e, mirovî yanî mafê xwe yê tey naçêbîtin bi vî şêweyî. Bêdekirinê. Bes eve jî taben pizra min eve jî cara dibêjin pîlanek bû dijî dijî Kurda. Rastî dijî Herêma Kurdistanê. Ev pîlane bo çi hate encamdan? Herêma Kurdistanê ya roj bi roja pêngava tavîştin berev dewletbûnê. Serokê herêmê daxwaz kir ku rapirsînek bihête kirinê. Ev hemî pêngav bûn pizra min. Ev pîlan hatîne danan û hatîne kirinê. Ev hemî bûne pîlan cara dibêjin dijî Herêma Kurdistanê, dijî dewletbûna Kurdistanê. Ev hemî egerê tindê bûn ku ev tişte bête kirinê. Ji ber hindê her wekî me îşaret bi hindê dayî ev forma em em cara dibêjin amade kirî û em dê em dê van hemî haleta tewsîq bikin û dê tomar bikin di nav de ew jî tê tê de hebin. Ji ber hindê de bişên bizavekê bikin welew heta vê gavkê ev cara dibêjin tîroste daiş ji kî ve hatîne? Kî çi serederiyê gel ketin? Me te peywendî bi Salîb El Ehmer Duwelî kir me got em hez kên We çi pêngav havêtîne bo tomarkirina van têkdana? Bi rastî ewan cara dibêjin bersiva me da gotî Seyda gotî em tomar nakîn îlla ew bihên bihêne vêrî. Her kesekê keysek hebît berzebûnê berzebûnek hebît ewî de kebîtin çunku wan teamil teamil gel DAIŞ nîne hel neştî dewleta meselen dewleta eger sehkê dewlet bo dewletê Salîb El Ehmer Duwelî Li qêdxoyê li wêrê heyîn, şên bizavê bikin, şên cara dibêjin seredanê wan bikin girtîxana, şên tebdîlata bikin, şên nama ji def wan bînin wan girtiya, bizanin kanê çi az dane. Bes li vêrê tu dizanî manî wextê dibêjin terorist in DAIŞ mana wê ev dergeh hemî digirtîne. Belê. Mamosta li vêrê ew hêrişa hatiye kirin bo ser qeza Şingal tu dibînî ku di beriya wextî de ya plankirî bû bo ser qeza Şingal. Ne bi taybetî bo ser qeza Şingal. Ser Ma qeza Şingal kîrî her tab'ê Herêma Kurdistanê ye. Yanî eve jî pêlaneke ew berîn ke min amaje pê kirî. Eve hemî taban ya dîrasetkirî bû. Berî nike wextî cara bijîn têroristên DAIŞ parêzgeha Mîsilê standî. Name verê dikirin em em û Kurd Me eleqet pê ku dîn, em şerê we nakin, em hêreş nakin û em dijmankariya we nakin û ev jî hemî taban xapandinek bû li ser Herêma Kurdistanê. Heta me Bexdayê cara hêrişa mufacî hatiye kirin li ser devera Şingar û ew karîsat peyda bû eva peyda bû. Belê. Mamosta Regem Sehkeyînê em ê bere forz zivistanê veçîn li vêrê çiya pêdiviye bo van awareyan bihête kirin tu dibînî ku ew dê şên di nava xwandingehan de jiyana xwe rojane borînin. Eger eger li werzê zivistanê şên borîn jî cihê cihê zerarê ye bo me bo wek hawlatiyên Herêma Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Doykê wek zarokên parêzgeha Doykê. Eger em seh keynê me gotî werzê xwendinê dest pê kir. Dehê neh dest pê diketin her sal. Ev ev em çûne teyva deh jî da. Yanî ev heyvek ser ve çû. Aya heta vê gavkê kempa şar ya min pitir pê zanîn li wê re çi ku mesha li wê rêkî bi rastî. Heta vê gavkê 1500 xîvet tenê hatine çêkirinê ji 4000 a. 2500 xîvet hiştayê dimayîn. Ev ê dikengî dirist bin, dikengî xilas bin heta ev awarên daxilî qutabxane bihêne veguhastin bo wê rê. Ev e pizra min heyveka dî divekêşît welew elesas bîste heyva deh heta bîste heyva deh Dê xilas bes pizra min dê gelek pitir vekişt. Belê. Mamosta eger em bêne ser vî demê vî wextî çi gelek ya pêtivî yan ya giring e bo awareyan bihête kirin? Aware pizra min wek me gotî tiştê pêtivî bo hate kirinê. Meselen rizgarkirina wan ji mirinê hate kirinê. Rizgarkirina wan ji birsê hate kirinê. Ev e pêngavê serekî hatine kirinê. Pêngava dî ew e a kincî bin li cihekî. Taybetî pêngavê hat nihavitine ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ve. Ew e hesab 14 kemp dihêne dirustkirinê. Ev 14 kemp e be di kengî xilas bin. Ev e jî daven barê darayî rotînên rêkxirawên international, rêkxirawên UNê ev e hemî bîte cara bijin sistiyeke ku bi diristahî ev aware bihêne veguhastin û bihêne cara bijin akîncîkirinê li van kempan. Mamosta ev kempê têne danan pêtiviye çi di nava van kempan de hebîtin? Kemp taban dîf ase dîf send carbînî duwerî bin rêmayên duwerî bin pêtiviye bihêne ewî dîkirinê. Ev kempe bi hizra min bîdayetê vê dibihêne hesabkirinê binê wan a. Dîwarek bo bête dananê. Şînî eger xîvet jî bin mişkîlê nîne. Welew daha daxwaz hat bo kirinê ku xîvet nehêne dananê. Hemî bine kabîne. Eger kabîne bin ekîd li baranê borova ev baştir e. Bes ev jî taban parekê gelek gela mezin divêtin û her wekî me amaje pê kirî barê Herêma Kurdistanê gelek yekî giran e. Ev e pêtiviya ser Hikûmeta Federal a Iraqê ew van pêngav havitibane havitinê. Parekê gelek gelekî zor Iraqê hey bes cihê daxê ye hawlatiyên Iraqê fayde jê nabînin, hawlatiyên Herêma Kurdistanê fayde jê nabînin bes gendel û ew fayde jî. Vî pareyê dibînin. Belê. Mamosta li vêrê ji bilî ku em sekîne serûberê van kempa di nava van kempa de çend ya pêdiviye nexweşxane yan xwendingeh bêhne avakirin. Ev pêngave jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Hovêtî ye. Eger em sekînê li her kempekê xwendingehek dihête amadekirinê. Eger vê gavkê meselen berî çend em çûyne qutabxanekê UNICEF erkê xwe rabîte ev bi tabiî UNICEFê ye. UNICEFê meselen çendîn xîbetê didanayîn zarokê wana rojane wana didenê. Ev pêngave hemî hatine havitinê. Şilayê tenduristî ve hizra min ten car dibêjin rêveberiya tenduristiya parêzgeha Duhokê kemtir xem nebûye. Rojane tîmê teyîn em rojane yek nav de mehsen Etiba bela hudûd e sehkeynê eger em sehkeynê bi erkê xwe radibin tîmên rojaneyê çin telqîhata bo dan ev hemî hizra min vana kemtir xemî nehatiye kirinê ji bo ji vî layê jî. Mamosta gem bîne careke dî ser harîkariya rêkxirawa mafê mirovî bo awareyan peter û hîn wek û rêkxiraw terkîza hewa li ser kîrê ye ku hîn harîkariya bigehînê. Me wek rêkxirawa mafê mirovî taban berî nike me bîdayetê wextê xeta xwe danayî xeta me ew bû li Beşîqe û Rexêdî bûn. Bes piştî ew dever jî bûyne cihê metirsiyê Me projê xwe guhart bû rexê Şarya, Komalgeha Şarya û Komalgeha Sê Xankê. Li dîf pêzanîn me wergirtîn ji Qaymeqamê Sêmêlê Berêz Mazinî ve. Li Kempa Xankê jî pêtivî yê tuwanî hatine dabînkirinê. Ji layê çendîn rêkxirawên dî ve. Ji ber hindê me vê gavkê em hatine senterê ceribîn qeza Sêmêlê. Me li wêrê 14 medrese Me yê destnîşan kirîn gel du heykela. Ev hemî yê tatîn taban me yê tomar kirîn navê wan a. Heta vê gavkê 800 û teqrîben em şên bîn 59 xêzan yê di nav wan medres 14 medresa ve û zaîden du heykela ve. Ve taban bo heyva xîlalê heyva deh de em dê erzaqî ser wan hemî hê teza baş kirin. Mamosta bi vê rengê bêne ser rolê rêkxirawên biyan yan harîkariya wan diger rêkxirawa we ya çawa ye? Li vê pizra min dimîn li ser bizav û çalakiyên rêkxirawê. Rêkxirawa hey peywendî wan baş in gel van rêkxirawên international a proje wergirin. Û rêkxiraw jî hey taban ekîd ew proje neşêtin an jî rêkxiraw fermangeha rêkxirawên nehikûmî Rolê xwe van kawdana de pizra min nedît. Parek hebûye li ber dest. Bes ew pare jî ez nizanim 15 milyar dînar bûn. Çendî ji wî pareyê mabû heta vê gavkê. Çi li wî pareyê hat em nizanîn. Ev e jî cihê gomanê pêtiviye dîvçûnek ser pêtekirinê. Eger me rêkxirawên civakî sivîl çendîn peywendî bi fermangeha rêkxirawên nehikûmî kir ku çendîn proje Em jî çendîn proje ew piştevaniya wan bîtin, harîkariya rêkxiraw bikin, da rêkxiraw car karê xwe bi diristê encam bidin. Bes ew jî cihê daxê bû, ew pare heta vê gavê nilan çile hatine. Belê. Mamosta li vêrê li dîv pêzanê min nûke tu bûye emîndarê giştî yê bingehê mafên mirovî li Ewropî li Ewropa û cîhanê. Li vêrê bingehê hewe çi bi zaf li Herêma Kurdistanê ya encam dayîne? Me wek bingehê Ewropî û yê car dibêjin mafê mirovî yê Ewropî û Erebî û yasayên duwelî em du kes li Herêma Kurdistanê em endamê giştiyê di vê vî bingehî ne. Yek taben ez im yê dê jî Xatîn Seyran e li Hevlêrê li gel me de ye. Li dî van kewdanê di Herêma Kurdistanê û Iraq kete tê de ewan daxwaz ji me kir texwîlek da me tefwîdek da min ku ez bibime emîndarê giştî bi mawê salekê. Êkê neh 2014 heta êkê neh 2015 ku çendîn bizav û çalakî encam dayîn. Êk ji wan bi rastî grûpek yê yê pizîşkî virê kire car dibin Zaxo li wê rê çareseriya nexweş hat kirin. Ev tîmê pizîşkî ji çendîn doktora pêk têtin. Bi zava dî ew e taban em van têkdanên mafê mirovî vê tene kirinê ew wan jî tomar kên. Ew wan hemiya tomar kên û li vê rê taban kêne raportek û bilind kên bo bingehê xwe yê serekî ew e ku li Nerwîce û li wê rê ew belav kin ser caribên van rêkxirawên peywendîdar bi mafê mirovî ve. Belê. Mamostayên wek ku Rêkxirawa Mafê Mirovî hewe heta nûke hewl daye ku ew karesata li Şingar hatiye encamdan bi cînosayd bihête li qelemdan. Yek ji wan pêngava ew bû ew kombûna me hekirî li gel Encûmenê Balayê Xaniman. Belê. Ew pêngava yekî ya serekî ew e tewsîqkirina van têkdana bo cînosaydkirina van têkdanên mafê mirovî taybetî yên yên devera Şingarê. Ev pêngava ekîd ne taybetî em tenê. Çendîn layenên dî, çendîn meselen Desteya Mafê Mirovî ye, Lijna Perlemanî ev hemî pêkola dikin ku. Ev e bite jînosaydkirina, bête tomarkirinê wekî jînosaydkirina Kurdan li vê li vê keysê. Belê. Tu dibînî ku li virê bibûre ev ev karesata dê bi jînosaydê de li qelemdan yan jî ne? Pizra min pêtiviye bête tomarkirin. Eger nehate tomarkirinê ev e dê bite taben ev e jî bite xala gumanê. Belê. Pêtivî eger nehate tomarkirinê çinî rolê rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê, rolê rêkxirawên civakê sivîl, rolê desteya mafê mirovî ev hemî rolê lijna mafê mirovî li perlemanî dê bîte erkekê me barekê giran ser milê me em daxwazê bikin dubare û sêbare û heta bîte tomarkirin wek jînosayd kirina Kurdan. Belê. Mamosta Lekerim bêne ser rewşa zarokên awareyan di nûke de hîn wek rêkxirawa mafê mirovî û dûrçûna hewa bo awareyan Zaroyên awareyan nûke jiyana we di çi qonax de derbas dibît û çiya pêtiviye bo zaroyan bihête kirin di vî demî de? Pizra min car cihete peywendîdar, Rêveberiya Perwerdê, Rêveberiya Saxlemiyê, Rêkxirawên Civakê Sivîl, çendîn rêkxirawên peywendîdar bi zaroka ve, çendîn bizav û çalakî kirine ser ser vî mistewayî. Her wekî me amaje pê kirî, Me wek me xwelên roşenbîrî tên taybetî bo zaroka ku barê wan ê derûnî jê xilas kên. Ev hemî taban eger in taban bizav û çalakî ne em çên evî bikin. Xala duê eger ev zaroke hatin ankincînkirinê li kempa piştî hingî di çendîn bizavê dî hêne kirinê. Bizav û çalakî dî hêne kirinê. Rêkxirawa meselen vê gavkê Rêkxirawa Firyakewtinî Milî ku hevkara me ye di projeyê de çendîn ewan jî çendîn proje hene bes taybet taybetî bo zaroka dikin. Meselen vê gavkê li taxekî li Girêbasê ew diyeka danayî cara dibêjin wek qutabxanekê danayî rojane hindeka dibene wêrê fêrkirina tişta barê derûnî cara dibêjin amojgariyê nîşa diden. Ev hemî pêngav in taban ekîd û roj bo rojê dê barê me girantir lêtin. Pêtiviya ser rêkxirawên civakê sivîl hemî pêk ve dest xwe bikene êk gel hikûmetê em şên carin ev arîşa ser Herêma Kurdistanê de hatî kêm bikin. Belê. Mamosta li vêrê peyva te ya du mahîkê dê çi bît bo hemî rêkxirawa û bo hemî xelkê Herêma Kurdistanê bi giştî? Ez bîdayetê daxwazê ji hikûmeta Iraqê Federal dikim bihête serxetî bi zêtirîn wext. Eger nehête serxetî îhtîmal heyî Vê cara dijin zivistanê de dê gelek karîsat çêbin. Pêtiviyê harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê biketin. Bi hikûmeta Kurd Herêma Kurdistanê erkê xwe pitir rabîtin û her wisa roj bo rojê em rêkxirawên civakê sivîl dest xwe bikin gel destê êk de harîkariya pitir daxwaza ji rêkxirawên international ken pitir destê harîkariyê dirêj ken bo bo van awara çimku bi rastî Bahra Şêrî li parêzgeha Duhokê ye. Ev aware eger em seh keynê nifûsa parêzgeha Duhokê milyonek û ta milyonek û 250 hezar e. Aware û derbeder vê gavkê hinde dê hindî me lê hên yanî. Ev jî bargiraniyek kariye ser Herêma Kurdistanê ser parêzgeha Duhokê. Ji ber hindê Pêtivî em hemî dest xwe bikene gel destê yekê de bi taybetî dezgehên ragihandinê rolekî ektîv dîtiye ew wan jî spasiyên xwe em arasteyê wan dikin bo car bijin bo bo harîkariya wan li gel rêkxirawên civakê sivîl. Belê. Belê Parêzer Hemdî Berwarî Rêveberê Rêkxirawa Mafên Mirovî zor spas bo te û dubare tu bi xêr hatî bo êvara Badînan. Zor spas be. Zor spas. Belê bîneran li vêrê jî em dihêne du mahiya xeleka xwe ya evcara hêviya me ew e ku me şiya bîtin ta radekî xizmeta bînerên xwe yên hêja giribîtin. Ta em û hîno xelekeka dî û babetekê dî Xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatira hewe.